Êvar baş temaşevanên Rojava TV. Têkoşîna li hemberî tundiya li ser jinan dîroka xwe ji sala 1960 ji serhildana xwişkên mêra belgirt û di sala 1999 de 25 Mijdarê weke Roja Cîhanî ya Têkoşîna li dijî tundiya li ser jinan ji aliyê Netewên Yekbûyî ve hate rakandin. Lê di şoreşa 19 Tîrmehê de têkoşîna li hemberî tundiya li ser jinan gihaşt asteke herî bilind û jinan pêşengiya vê şoreşê kirin û di vê şoreşê de jî Dirûşma Jin Jiyan Azadî esas girt û li tevahî cîhanê belav bû. Derbarê 25 Mijdarê de em bi bernameyeke taybet li pêşberî we ne. Di vê bernameyê de du mêvanê me hene. Yek jê Jiyan Hisên, endama Koordînasyona Encûmena Jin a Bakur û Rojhilatê Sûriyê, tu bi xêrê hatî Stûdya Rojava TV. Saxbê gelek spas. Her wiha Arzo Temmo rêvebera Rêxistina Sara ya têkoşîna li dijî tundiya li ser jinan a Bakur û Rojhilatê Sûriyê tu jî bi xêrê hatî vê bernameya me ya taybet. Gelek spas. Birêz Jiyan germ ji gel te dest pê bikin. Ji xwe me behsa şoreşa 19 Tîrmehê kir. Di şoreşa 19 Tîrmehê de têkoşîna jinan ya li hemberî tundiyê çawa bû, di çi astê de bû, çawa hat meşandin? Rastî heger em werin em behsa şoreşa 19 Tîrmehê bikin ya ku hat naskirin bi şoreşa jin, çirûska wê di Rojavayê Kurdistan dest pê kir bi keç û xortê vê axa pîroz ku tevlî bûn, tevlî vê şoreşê bûn, pêşengtiya vê şoreşê kir. Taybet jina ku pêşengtiya vê şoreşê kir, mohra xwe li dîrokê da û bû nimûne her kes pê bandor bû ku çawa jinek di hundirê Rojavayê Kurdistan rahê ji sîleh li himber tarîtiya ku em bêjin cîhan gijê ditirsiye mîna DAIŞ ya ku kesî nikarî bi beramberî wê bisekiniye lê me dît keçê me gulîsorê me çawa li himber DAIŞ sekinîn û destanên pir bi dîrokî û bi nirx nivîsandin. Di heman wextê dema ku me dît ew keçê me karîbûn rahijin sîleh û çeperê şer şer bikin li himber tarîtiyek wek DAIŞ, wê demê jinên di hundirê civakê de pir hêzek û moralek girtin ku çawa li himber tarîtiyê û li himber îşkence û tundiya ku li ser jinê tê meşandin ji destpêka em bêjin dîrok dema ku civaka xwezayî jin birêve dibir hêdî hêdî tedel jinê hat kirin, mafê wê jê hat stendin û ket destê sîstema baviksalarî li heman wextê de Sîstemên hegemonîk yê ku dewletên desthilatdar yê ku birêve dibirin, her ku çûn tedel jinê kirin, her ku çûn tundî li jinê kirin, jin bû tenê wek adetekê di malê de tenê zaroka bîne, karê malê birêve bibe. Lê mafê wê, erkê wê jiyanê de, çawa xwe birêve bibe, civaka xwe birêve bibe, her rê hatibû pêşiya wê girtin. Em bêjin di hundirê Rojavayê Kurdistan jî jina Kurd û bi hemû pêkhateyê xwe pir bi bandor bû bi van adet û teqalîdê ku li ser jinê hatin meşandin û ser civakê her du cins bandor bûn. Lê ê herî bêtir qurbaniya van şeran û van êrîşa û van tundiyana jin bû jî. Ji bo wê jî me dît gelek cara meselen jin li hember vê tundiyê nikarîbû serê xwe rakira, nikarîbû dawa mafê xwe bikira. Lê me dît di hundirê şoreşa Rojava de, di hundirê piştî şoreşa 19 Tîrmehê li dar ket, êdî jin derket, xwe bi rêxistin kir, sîstema xwe yê xweser ava kir, malê xwe yê jin ava kir, desteya xwe yê jin ava kir, rêxistina Kongra Star hat avakirin, Meclisa Jinî ya Bakurê Sûrî çêbû, Em bêjin desteya jin hundirê rêveberiya xweser ya Bakurê Sûrî çêbû, her ku çû zêde bû û herî dawî jî me dît meselen rêxistina jinên Zenûbiya ku li herêmê me yê rizgarkirî ji ber ku li wê deka gelek tundî li ser jinê dihat meşandin û ji bo wê jî me dît meselen ji bo ku tu rê li pêşiyayê bik divê ku tekoşînek mezin hebe. Ev tekoşîn di milê kîjan alî divê bê kirin? Di milê xwe rêxistinkirin, xwe perwerdekirin, xwe naskirin, mafê te çi ye, erkê te çi ye, tê çawa xwe birêve bibe, tê çawa civaka xwe birêve bibe. Ji bo wê jî me dît Her ku diçe gavnî gelekî tên avêtin di milê jinê de taybet di Bakurê Sûrî de belkî destpêkê jina Kurd pêşengtiya vê kir û gelek guhertin di xwe çêkir û ji destpêkê jî em karin bêjin yanî ne tenê di hundirê şoreşa 19 Tîrmehê jina Kurd pêşengtî kir di berê jî dihat naskirin jina Kurd piçekî mafê wê hinekî bêhtir hebû di milê siyasî de di milê malê de guhertin yanî rê jêr pêşiyayê vekirî bû. Lê ya bêtir tade lê hatibû jina di hundirê pêkhateyên Ereb rastî ew li wê deka gelek zixt li ser wê hatibû kirin mafê wê tune bû. Bê rol bû, her çewsandî bû, her her tişt ser xwe qebûl dikir. Ê dema ku dît jin pêşengtiya vê civakê dike û bandor bûn dema ku dîtin jina Kurd jî pêşengtî kir û guhertin çêdibe. Dema ku tu guhertinekê çêbike ew guhertina te heger neyînî be gelek tesîrê xwe dike. Ne tenê di hundirê Rojavayê me dît jî dema ku me ev destkeftiyê xwe ku me niha em dest dixin heta roja îro gelek destkeftî tîne. Mesela pêşengtiya jin di milê aborî de, di milê diplomasî de, di milê siyasî de, di milê civakbûnê de û di milê çandî de û her wekî din. Jina di hundirê Rojavayê Kurdistan. Xwe pêş xist û karîbû rê li pêşiya tundiyê bike. Lê em çi bêjin heta roja îro adet û teqalîdê civakê ser me xilas nebûye. Hîn rojane em radibin em bûyerekê dibihîzin ku jinek hatî kuştin. Di bin navê çi? Di bin navê çi adet û teqalîd di bin navê şeref û namûsê. Ev jî pir giran e ji me re. Ji ber ku heger bûyerek din jî tê kuştin di bin navê şeref ji bo zilam xwe xilas ke. Lê em vê êdî qebûl nakin. Çima hîn di civakek em bêjin di hundirê şoreşekê de ev 11 12 salê xwe temam kirî dikeve sala 13 de hîn bûyerê wilo derheqê jin tê kirin. Hîn em radibin mesela em dibînin jin rastî tecawizekê hatî kirin. Hîn em radibin em dibînin jinek rastî lêdanê tê kirin. Ê ev jî guhertinek jêr divê, guhertineke tekoşînek bilind jêr lazim e ku tu jinê pêş bixit, wê azad bike, mora xwe nas bike, xwe xwe biparêze, xwe tenê aîdî mêr nebîne, ew bi xwe karo xwe bi rê ve bibe, sîstema xwe ava bike. Yanî gelek jinan guhertin di xwe çêkirine. Lê hîn jî em bêjin 100% ev guhertin çêbûyî naa. Ev jî dikeve ser milê me wek rêxistin, tevgerê jinî ku li vê deke heyî di asta Bokotê Sûrî de bi heme beşê xwe hevdû bigirin û her hinek mesela ana belkî di hundirê vê mijarê de em nîqaş bikin jî guhert yanî îsal dema ku me çalakî çêkir me got em rêza çalakiyê xwe bikin rengereng ne tenê em saziya bigirin divê ku em dakevin nav gel û nav civakê ji ber ku yê bêtir hîn guhertin çê tê çê nebûye taybet di milê me gunda de di milê meselen em bêjin hinek navçeyê me ku dûrî rêxistinê ne divê ku em wan bi rêxistin bikin em wê zanebûna jin xurt bikin û ne tenê zanebûna jin divê ku em zanebûna her du cinsa biguherin ji ber ku heger tu guhertinê tenê ji alîkî çêk wê demê me tu guhertina nekirî ji ber ku zilm li ser her du cinsa hatî kirin him jin û him mêr ê a mêr hîn du qatî ser jinê meselen zilma ku lê hatibû ji dixwest wê zilma hanê jî hîn ser serê jinê jî bide meşandin ji bo wê jî dikeve ser milê me ku em hişmendiyê biguherin bi her du cinsa perwerdekirina her du cinsa guhertina her du cinsa ku em karibin rastî heger sîstemekê em dixwazin civakek tundî tê tune be şer tê tune be her bi ewlehî bi aramî bi jiyan bikim Ev kar û xebatekî berfireh jêr lazim. Belê baş e. Birêz Arzo ji xwe birêz Jiyan behsa hin xalan kir weke bernameyên derbarê 25 mijdarê de û hişyarkirina civakê. Ji xwe wek rêxistina Sara we bernameya xwe ya çalakiyên derbarê 25 mijdarê de ji 5 mehê dest pê kiribû û gelek çalakî nav de bûn. Çalakiyê we çawa birêve diçûn? Tevlîbûna van çalakiya çi bû? We çawa herêm girtin dest û we çawa çalakî li van herêman dabeş kir? Wek dizane 25 Mijdarê rojekî cîhanî ye li dijî tundiya ser jinê. Hemî jinên alemê, jinên cîhanê derdikevin kolana sloganê na li tundiya li ser jinê. Hemî bi vî rengê xwe em jî wek jinên Sûrî bi taybet jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî Em jî kar û xebatê xwe me berdewam kir ji bo ji bo va roja em tevlî vê roja cîhanî bibin. Ji xwe 25 mijdarê daxuy efwan pêncê pêncê mehê daxuyanî hat xwendin bi heme hazirkirina heme muesesatên jin û jinên civakê û komeleyên jin ê ku li Kantonê kar û xebat dikin, ji xwe li wê dekê daxuyanî hat xwendin û bernamicê me jî eşkere bûn. Ji xwe bernamicê me bi rastî yanî me bi rastî tensîqa me bi kebecêr hebû. Ji bo em semînera em bidin alî milên pêkhatiyê me nê ereb. Ji ber li wî milê han yanî bi piranî Sûcê go çên dibin, cerîmê go çê dibin hemû di nav pêkhatiyê me nî ereb de ne. Meselen zewaca bi temenê biçûçik, îbtîzazê elektronî, pirjinîn, zewaca bi temenê biçûk, heta ehnakê heyrandina keçikê. Ev dozana jî em dişopînin di hundirê mehkemeyê girêdayî Rêveberiya Xweser. Me em tensîqa me pê re bû bi rastî çar navçe ji me re iyar kirin. Til Hemîs bû, Til Ibrak bû, Til Koçer bû, Cez'a bû. Ji merhela ji emrê 12 sal heta 18 sala bû û me her du cins jî îstihdaf kirin. Ji xwe her navçeyekê di dibistan hatin iyar kirin. Heşt dibistan me istihdaf kirin û me her du cin jî istihdaf kirin ji ber ji cinsekî tenê ve meselen işiyakirina ji jinê re ji keçika tenê re nebes yanî di hundirê wa semînera de me hinek qanûnê qanûnê malbatê yê ku di 2023 de hat tesdîqkirin ji alî milê meclisa. Teşrî'î dijê me hinek ew qanûn jî bi rastî ji ber hemî mamosteyê dibistana jî tevlî va semînerê me dibûn. Gelek jê jî yanî heta ehnakê zahonê malbatiyê nas nedikirin bi rastî. Û taban semînerê me ji xwe berdewam kirin, me xilas kirin û li wê dekê jî filêksat hebûn. Me filêksatê xwe jî di di medxelên bajara de me daliqandin. Ji xwe wek dizane wek Munezema Sara ya Rêxistina Sara ya Merkezî Qamişlo ye û pênc ofîstê wê jî girêdayî wê nin, Helebê, Kobanê ye, Eyn Îsa ye, Sirrînê ye û Hesekê ye û sê kampe jî bi me girêdayî nin û Muqatea Şehbayê ye, Serêkaniyê, Kampa Serêkaniyê ya Waşokanî û ya Newroz. Ev hemî ji xwe bernamcê me hevbeş bûn, girêdayî hev bûn. Filêksat ji xwe mişter got, li hatin daliqandin li di medxelê bajara de, proşor jî di di weqatê semînera de proşor jî dihatin belakirin û muleseqatên sloganên hemî li dijî tundiyê jî ji ji Dêrikê hetanî Amûdê jî hatin lesqandin û proşor jî hatin belakirin û ji xwe wek nedwak hîwarî bi tensîq bi meclisan jinên olî jî hat kirin. Tundî di nezra dînî di çawayê û di nezra qanûnî di û hiqûqî di çawayî ser di mehwera bû ji xwe ev nedwa me û meşik jî ji xwe heye meşa me meş jî bi piştî 25 mijdarê ji ber ku em em neleheqîn em bernamecê xwe bi dawî bikin ev meşa hand bi taybet em radijin mişela em bi şev derdikevin û hinek balon tên nefxandin û yanî navên şehîda li ser tên danîn û di ezmana de tê firandin û ji xwe îstitla'a re'yî jî hebû. Îstitla'a re'yî jî ji bo 25 mijdarê di nava milet de xwe yanî nerîna we ji bo vê rojê çi bû û ji bo vê rojê çi dibêjin bi taybet ev bernamecê me bû rastî. Nizanim belkî tiştik dijîn hebûn min ji bîr kirin. Ev bûn yanî bi rastî ê sereke ev bûn. Û hemla me jî heta niha berdewam dike û ji xwe hemla me jî wê ne heta piştî 25 mijdarê jî xilas bibe be yanî heta dehên meha duwazdayî bernamecê me li wê dekê ji ber ku wek dizanî dehên meha duwazda ew jî roja cîhanî ya mafê mirova ye. Em tevlî wê meşê dibin û dawî de jî em beyanekê ya wek dibê beyan xîtamî, beyana dawî jî em beyan xwe hemla xwe bi dawî dikin. Ji ber hîn çalakiyê me hebûn, em ê hîn di piştî 25 ê mijdarê jî de em ê pêk bînin. Belê. Birêz Jiyan wek platforma em bêjin çalakiyên hevbeş ya tevger û rêxistinên jinan a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jî ji xwe 13 mijdarê bernameya çalakiyên xwe ragihand. Ji xwe dirûşmek wê jî hebû û em bêjin li hemberî her cûre tundî û dagirkerî jin jiyan azadî û rengên vê hemleyê jî hebûn. Armanca we ji destnîşankirina dirûşma vê salê çi bû? Rastî em bêjin wek platforma çalakiyên hevbeş yê rêxistin û tevgerê jin di asta Bakurê Sûrî de berî em biçin yanî destpêka meha mijdarê de em li hev kom bûn me got gerek plansaziyê me îsal hinekî cuda bin ji ber ku em rewşa herêmê dinirxînin û em rewşa herêmê me dagirkirî jî em bibêjin û slogana ku em îsal diyar bikin gerek sloganekî piçkî bandor be û li gor rewşa ku em tê derbas dibin di wê de ka dema komîta amadekar hate hazirkirin Û ji bo sloganê gelek pêşniyar hatin kirin, lê herî dawî ew pêşniyar hat erêkirin ji ber ku rastî em bêjin di hundirê herêmê me yê dagirkirî de gelek tundî tê kirin û taybet jin dibin hedef û em dibînin rojane ber çav li hundirê Efrîn, Serêkaniyê û Girê Spî her wiha Cerablus û Bab û Ezaz rojane jin rastî îşkence û tundiyê tê kirin. Di heman wextê di hundirê herêmê me de jî em bêjin hîn jî tundî heye, tundî bi dawî nebûye. Îja ji bo wilo girêdana wê ew bû û taybet em bêjin slogana Jin Jiyan Azadî Rast e belkî Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de ev slogan hate destpêkirin û pê bang bû lê em ji bîr nekin dengê wê, slogana wê ji Çiyayê Azad dest pê kir. Tevgera Jinên Azad li Kurdistanê em bêjin li Çiyayê Azad li wir dest pê kir. Di hundirê Rojavayê Kurdistan jî bû sloganeke cîhanî. Lê herî dawî jî em ji bîr nekin bi keziya porê Jîna Emînî de ev slogan ne tenê ma ji bo Rojhilata Navîn, Ne tenê ma ji bo her çar parçeyê Kurdistanê, êdî ev slogan bû sloganeke cîhanî hemû jinan di asta. Him em bêjin di Rojhilata Navîn de û him di asta cîhanî de pê band dikin û em dibînin heta roja îro kîjan meş çêdibe, li kîjan qadê be, li kîjan welatî be, her kes wê sloganê band dike. û ew slogan bû sloganeke ya hemî jinan ji ber ku hedef û armancê jinan li her derê yek e. Ji bo wê hedef yanî dirûşma me ew bû li dijî hemî cûreyên tundî û dagirkerî jin jiyan azadî me bi hev girê da wataya wê ew bû. Rastî em bêjin çima yanî ji ber ku em dibînin rojane tundî li ser me tê kirin û herêm hîn di bin dagirkeriyê de û bi dawî nebûye û her timî jî Ne tenê em bêjin meselen tundî belkî rengê tundiyê hinkî hatî guhertin. Berê dema ku behsa tundiyê dihat kirin tenê me nas dikir lêdan bû. Lê ana rêbazê ku di milê tundî çêdibin gelekî pêşketin çêbûyî. Meselen hedefgirtina van jinê me pêşeng ma ev jî ne tundiyek meselen. Ne ku meselen rê li pêşiya tekoşîna jin digire. Di heman wextê de meselen di milê teknîkê de em bêjin Teknîka ku mesela di telefona de dîsa jî di vir jî tundiyek tê meşandin. Di hindirê mesela civakê de hîn guhertin çênebû. Di hindirê malbatê de mesela hîn bira tehekum bi xwe dike, hîn bav tehekum bi zaroka dike, tehekumê bi hevjîn dike. Ji bo wê jî me xwest rastî em vê sloganê, ev slogan jî rastî gelekî deng veda û em bêjin bi daxuyaniyekê bi du zimanan bi him zimanê kurdî û erebî li bajarê Qamişlo hat xwendin, di heman wextê de li bajarê Reqa ji ber ku me got em dixwazin li du herêma bi. Li Cizîrê me got bera li bajarê Qamişlo be û li herêmê me rizgarkirî her çar herêm jî li Reqa kom bûn û daxuyaniya xwe li wir da. Rastî gelekî baş bû. Rêze çalakiyê ku me ji bo wê jî ragihandibûn gelek rêze çalakî bûn. Me got bera îsa hingî rengê çalakiya cuda bin ji salê berî wê. Yek û tê balkêş ew bû bêtirî xwe meselen dema ku me dabeş bûna semînera me semînerek çêkir. Rastan Komîta Perwerde ya Kongra Star Ew semîner hazir kir, xalê wê qalind danî û bi erênkirina hemû rêxistinên jin wan jî xwend tevlî bûn, gotin ev semîner ji bo me gişa dibi yek û hemû kesî ew semîner girt û ew semîner da. Lê çawa bû li hemû meselen him di hundirê dibistana de, di hundirê zanîngeha de, di hundirê komînan de, em bêjin di hundirê beldeyê me de, di hundirê saziyên rêveberiya xweser yanî li her derê hat belakirin. Dabeşbûnek çêbû meselen her du rêxistin bi hevdû re karibin cîkî hedef bigirin. Ev hişt meselen him tu zû çalakiyê xwe bîne, him tu armanc bêtir bigire, him meselen hijmar zêde bibe, him tu xwe bigihîn hemî kesî. Ne tenê meselen rêza çalakiyê me yê salê çûnî heger em hinekî nirx binirxînin meselen tenê me sazî kirin hedef. Êna ê di nav saziya di berê em her timî di nav hevdîtina de em hevdû dibînin û em nîqaş dikin. Lê di jinên hundirê civakê de pir dûrî me ne. Meselen kêlek wê meselen di hundirê zanîngeha em nizanin meselen Rewşa ciwanê me çawa ne? Mesela rast in zanîngeh in lê ka çilo difikirin, tundiyê çawa dibînin? Ew jî balkêş bû. Mesela em bêjin di hundirê zanîngeha Rojava de, di hundirê zanîngeha Şerq ya ku li bajarê Reqa de gelkî balkêş bû. Di heman wextê de mesela heval Arzo behs kir hundirê dibistana de. Mesela tu cîlekî mesela em bêjin ji sefê duwa yanî emrê 12 salî heta Eger 17 salî tu bigire ew jî gelekî gavekî baş bû. Li kêlek wê jî perwerdekirina mêr hebû ser sê roja Kongra Star pêv rabû. Ew jî gelekî balkêş bû. Dema got mesela tu bixwaz û hişmendiyê biguhere divê gotê hişmendiya mêr jî biguhere pêr. Li kêlek wê jî meselen gelek meselen em bêjin mesrehiyên biçûk Meselen kevana zêrîn pêv rabû. Di heman wextê de meselen me'redek çêkiribûn ew jî meselen em bêjin li Dêrikê hat dayîn, heman wextê li Qamişlo hat dayîn, li Şehba hat dayîn. Yanî rêze çalakiyên pir rengereng bûn. Di heman wextê de gelek platformên hevbeş meselen di riya televîzyonê jî meselen em bêjin hatin çêkirin. Yanî rêze çalakiyên pir reng bûn. Yanî ê ku bêtir balkêş bû jî meselen meşê mêr meselen veya jî rast e belkî salê çûnî em bêjin bajarê Kobanê pêşengtiya wê kir. Hevalê mêr li Kobanê daketin qada azadiya jin meselen li cem tîmsalê Arîn Mirkan ku derkevin wê de meşekê bikin di heman wextê daxuyaniyê bidin û bêjin em jî li dijî tundiyê ne em tundiyê qebûl nakin ew gelkî balkêş bû. Ya îsal ku bêtir balkêş bû me karîbû meselen heger guhertin çêbibe rastî gelek gav tên avêtin. Me dît hundirê bajarê Tebqayê de yê ku meselen em bêjin gelekî tesîra DAIŞ li wan herêma hatibû kirin. Taybet em bêjin mejiyên wên herêmê em bêjin taybet pêkhateyên ereb Pir teng bû, pir zû zû meselen mafê jinê nedayê. Ê ku me didît tiştekî balkêş û berî du rojan meselen mêrên ku em bêjin li Tebqayê dime dikevin meşekê ew bi xwe bikin û rahêjin sûretê hevalê jin ê ku tundî li ser wan hatî kirin ya taybet yê ku hatine hedefgirtin û ew jî daxuyaniyekê bidin mana tu gav hatine avêtin. Ev jî gelekî balkêş bû û rêze çalakî her berdewam in. Me got 13 mehê me dest pê kir, me got heta 25 mehê em bi dawî bikin. Zaten sibe 25 mijdarê Wê li hemû bajara jî em karin bêjin wê meşên girseyî bên çêkirin. Belkî pêşengtiya jin. Wê bê kirin lê wê ev meşana jî wê bi giştî bin. Ji bo wê jî em dibînin guhertin wê çê bibin. Belkî ne ew asta ku em dixwazin bêjin em gihaştin armanca xwe sedsedî na. Hîn tekoşîn ji me lazim e. Bandora semîner em bêjin yên li dibistan, li zanîngeh ji bo mêran hûn çawa dibînin? Tevlîbûna wan yan jî beşdarbûna wan di nava van semîneran de hişmendiya wan çawa ye? Rastî di vê di alî de meselen ez bi xwe meselen min di hundirê zanîngehê dît meselen tiştê ku balkêş bû meselen hîn ew xortê me meselen dibêjin bi zimanê xwe ji me xewn û xeyal bû meselen em rokê derkin bi zimanê xwe bixwînin dema em çavan ketin hijmareke baş e lê tiştê li vir jî balkêş e dîsa jî ez dibêjim her timî hijmara jina zêdetir tu têkev kîjan saziyê heta di hundirê zanîngehê jî Pir balkêş bû. Hijmara jina ji yê mêra bêtir bû. Ew mêrê jî hatibûn wê de min got em naxwazin bi wî çavê hûn timî bi çavekî kêm hûn bêjin mazal jin bêtir in bira em mafê bidin jin. Mafê we jî heye gerek hûn jî nerînê xwe bidin. Her li hember jinê nizanim tiştekî wilo berçav bû meselen hîn meselen heger wê tiştekî bêjin bi xwe bi xwe pê nebawer bin nikarin bêjin û xwe pê bawer bikin jî tekoşînek jê lazim e. Di wî alî dimane. Yanî rastî rastî nas kirine. Tevlîbûna wan heye, rast e wek kesayet tên rûdinên, radibin nirxandinên xwe jî dikin. Lê rastî tiştek hîn bêtir ji wan tê xwestin, mesela di vî alî de heger xwe biguherin gerek hinek tişt di hundirê xwe bikujin. Ê ew kuştin jî demek jêr divê. Di wî alî dimane lê dîsa jî nerînê wan baş bû. Dema derdiketin, diaxivîn, digotin em jî li dijî tundiyê ne, em tundiyê qebûl nakin. Lê digot mesela di kîjan alî digot hûn timî tenê aliyê jin digirin. Me got na em tiştê wilo qebûl nakin. Heger jinek jî têkeve şaştiyê em vê jî qebûl nakin. Rêxistinê jin vir hatiye avakirin ser esasê ku em her du jin heger em bêjin tenê em destê jin bigirin em hevalê mêr bidin alî mana tu me jî tiştek nekir. Me jî wek femînîsta me em ê tenê jina bidin pêşî ji ber ku nabe. Mesela heger tu civakekê ava bik tu ser her du aliyê ava bike. Gerek tu cinsê her du cinsa jî ava bik. Mesela jin û mêr jî ji bo wê jî guhertin wê çê bibe. Tevlîbûna wan heye çê dibe lê hîn jî mesela hinek guhertin hinek tişt bêtir bawer bin Di hundirê malbata xwe, di hundirê kesayeta xwe de heger guhertinê çê bikin wê gav bê avêtin. Meselen balkêş bû meselen yekî rabû got meselen heta roja îro meselen dîsa jî mefhûmekî şaş bû meselen pir bala min kişand. Got ez meselen bêtirî xwe ez hezkirin û îhtîmamê didim keça xwe ez nadim law. Ji ber ku ez zanim law kare îtîmadê ser xwe bike lê ema keçik ê me got ev mefhûm jî şaş e. Tê çima her wê hezkirina zêde bidi wê hev wê keça xwe ew keç mana tu dihisî hûn û kêmaniyê wê heye heta got zêde wilo dideyê. Me got ev jî mefhûmekî şaş e. Ê rastî teqebûla wan hebû dema ku tu tiştekî wilo diyalog tu nîqaş dike her qebûlkirin çêdibe û her nîqaş çêdibe erênî didîtin û digot em ê gava bavêjin û yanî daxwaza wan ew bû semînerê wilo her berdewam bibin. Rastî ne tenê em bêjin ji bo 25 ê mijdarê tenê em bêjin roja tekoşîna li beramberî jin e. Divê ku em her tundiya li ser jinê yanî em bêjin divê her roja me tekoşîn be. Her rojê û em ji bîr nekin herêmê me di bin dagirkeriyê de û her roj êrîş ser me jî tê kirin. Li beramberî wê divê ku em her timî rêzeçalakiyê wilo zêde bikin, hîn girêdan bi welat, hîn girêdan bi axê, hîn bêtir xwedî destkeftiyê xwe derkevin, ev jî tekoşînek mezin jê divê. Belê. Birêz Arso te behs kir ku bernama we ya 25 ê mijdarê herî zêde hûn semîner û çalakiyên xwe li herêmên erebî li dar dixin. Bandora van semîneran li ser van herêman çi ye? Çima taybet li herêmên erebî û em bêjin asta pêşketina van civak û hişmendiya wan çawa yê bi çi rengî? Ji xwe wek ku dizanin di sala di sala 2023 de di meha çara de me dî qetilkirina jina hinkî zêde bûn di va sala de heta demê ehna meha ehnakê de di binê namûs û şerefê de. Zaten hemla ku îsal em pêv rabûn di binê gorişmeya şeref ne di bedena jinê de ye, şeref di azadkirina civak û xakê de ye. Ji ber kuştin zêde bû taybet li herêmê Ereba yanî niha ka dozên ku em dişopînin heger kuştina jina be, heger tecawizkirin be, heger halatê întîhar bin bi sebebê îbtîzaz elektronî hemû li yanî li herêmê me yê Ereban e bi taybet. Ji xwe mijarê me dan li va herêmana û me va van van menatiqa me istihdaf kirin va navçeya heger gund bana heger navçe bana mijarê ku ku me dan mijarê naskirina tundiyê rengê wê sebebê wê û hilûl yanî çareserî çi çareserî çi hilûl hebin ku em vê tundiya han hegir em nikaribin em ji koka wê dirakin em hinekî sînora jêr deynin bi rastî. Ji ber heta ehnakê em dibînin yanî jinê ku li wa herêma dibinê nam namûs û şerefê ku tên kuştin li herêmên Kurdan ji herêmê Kurdan. pirtir in. Rexmê ku ev qasa yanî Heger zagonên jinê ê 2014 ya di ji alî milê Rêveberiya Xweser de piştî tedîl kirin hat serkirin di 2022 de bû yanî zangonên malbatê yanî destpêka 2014 ya de weqatê meselen jinekî zilamekî jinek dikuşt bi rastî efûk dido dihat û yanî û malbatê yanî silh çêdikirin bi meblexek ji mal ji pera silh çêdibû yanî û heq isqat şexsî çêdibû û dû dê meselen efûk dihat di efû dihat ew qatil diket ber efûkê de yanî teqrîben sê sala nedima çar sala nedima û derdiket di ber efûê de rexmî Em wek rêxistina Sara em terefik in dozê jî de. Hêdî di 2000 weqatê hinek guhertin çêbû, hinek guhertin ser binû de bendên qanûna jinê meselen bû qanûna malbatê. Yanî zagonên malbatê. Benda di dua ya ku hat guhertin meselen gerekî efû qatil neşemilîne. Ji ber çi gava qatil tê şemlandin fetrakî kêm yanî hinakê heta a roja îro weqatê piştî go hêdî qanûn derket ino gerekî qatil neyê şemlandin meselen heta heq isqat şexsî hebe meselen meselen em ji te re bêjin sîh sal hukum xwar wê heq isqat şexsî çêbû hember her meblexek Dimîne nîvê nîvê uqûbetê teqrîben 15 sal e. Yanî 15 sal baş e yekî ku ku jinekê bikuje 15 sala di hepsê de bimîne ew bi xwe gerekî muebed bi bi rastî ji bo radiek çê bibe. Yanî em da em daîmen dibêjin û em tim dibêjin gerekî her jine her ji mêrekî jinekê bikuje di biniya sîh salî di hukmê wî tune bê. Ê herî kêm yanî Ji xwe me got yanî sê reng hene ji kuştina jina re, kuştin û temsîl bi ciset û kuştina bi qesit û ya a bê qesit. Meselen ya kuştin û bi laşê wê bilîze ev muebed e û kuştina meselen kuştina bi qesit 25 sal e û ya bê qesit ji 12 sala heta 8 sala ye le'nû bê qest e. Ve ev her siyana gerek me got gerekî radiek rade yanî hukmê herî giran ser vî qatilî bê birîn radiek bibe radiek. Li ehna gelek kes weqatê em em taybet em semînera didin di va herêmê ereba de weqatê em dibêjin meselen yanî em em zilama jî istihdaf dikin û jina jî istihdaf dikin ji ber çi heta nihaka yanî fikrak ji qanûna nestandibûn. Yanî gava me ji war digot diman sekinî yanî digo digo maqûl e ev qanûna yanî ev qanûnana hene em ê ev qas uqûbe bibin ji ber me tim gava em diçûn me semîner didan di destpêkê de me tim jin tenê istihdaf dikirin. Hêdî yanî işyarkirina jina meselen jin zanibin meselen ev qanûn ji bo wê hatine derxistin. Yanî me tim digot, me digot gerekî ev qanûn em wek jin, hereketên jin em bibin heleqakî ji agir û em va destkeftiyê xwe biparêzin bi taybet qanûnê ê rêveberiya xweser yê ku hemû çik dikeve xizmeta jinê de û jinê ji hemî rengê tundiyê diparêze. Got em va qanûna, em va zaxona neparêzin, hêdî wê qanûn bi rastî jî wê ji destê me here. Ca me vê me taybet ev du sal sê sal me ser milê zilama me yanî mêr jî gerekî tevlî va semînera bibin û va semînera hazir bibin û danûstandin. Yanî ne bes inu me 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 semîner didan. Me mudaxelat hebûn, nîqaş hebûn, yanî gelek yanî gava me wa didan fêmkirin me digotin ne inu bes meselen em em xwişka te diparêzin, em keçika te diparêzin, xaltîka te, metka te, qîza xaltî, qîza birê te, qîza yanî tiştik bi rastî hêdî yanî sal bi sal qebûl baştir dibe. Bi îtîbar em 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 ji 2013 de ji avakirina rêxistina Sara heta niha ka yanî destpêkê bi rastî em digiyan bendê pirjinîn hecmak dihat ser me. Neqebûlkirinik yanî bi rastî neqebûlkirinik ji alî zewaca temenê biçûçik û pirjinîn hecme dihat ser me. Hana hêdî di milê dîn de ew bi xwe radibin û destê xwe hildidin dibêje dîn. Ne semihandî got em çar jina bînin. Yanî semînerê ehnakê de ji ber digotin yanî ew bi xwe digotin idilû felen ti'dilû fewahîde. Yanî berê digotin dîn ji me re semihandiye hûn çawa dibêjin inû qedexeyê çar jin. Bes di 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 semînerê ê îsal de 2023 de bi rastî encamin baş bûn gor nîqaş gor mudaxelatê wa hêdî yanî teqebul dikin hêdî qanûn teqebul dikin hêdî ew dibêjin meselen gelek dînê îslamî gelek tişt henin di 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 şerîeta îslamî de şaş hatinin ew çima ew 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 pêkhatiyê me nîn ereb bi taybet Yanî ew qanûnê got di hundirê destûra Sûrî de teban hemû şerîetê hatî danî di hundirê destûrê de ema wana ji xwe ew dîn ew şerîeta îslamî ji xwe kirin destûr ê vê carê ew hêdî ji me re şirove dikirin digotin ev hinek fuqaha hebûn rîcalê dîn hene hêdî înhîraf kirine bermeqlûb şirove kirine guhertine gelek tişt hene li gor bercewendiyê xwe Ew melana, ew şêxana li ber tefsîr kirine û li gor xwe şirove dikin û şerh dikin. Ew bi xwe heta di dînê îslamî jî de çar jin jî ew bi xwe ji me re digotin ino qedexe ye. Pêşketinik bi rastî çêdibe. Şiyarkirina weqatê di riya semînera de be. Ev hirêmanana me qanûnê binê navê şeref û namûsê dijîn ahnakê. Em dibêjin binê na qanûn tune ne binê nam û navê namûs û şerefê de. Yanî cerîme a ku te jinik kuştî cerîmê kamîletir erkan e ne bîdaî şeref e. Tiştê qanûnê bîdaî şeref di hundirê Zahona de tune ne. Hêdî îstîab kirin yanî îstîaba wa ev qasî tune bû. Heta niha ka weqatên celsên dawî qerar derdikevin teban em wê wê û em wa wa dozahan dişopînin heta qerara dawî dibêjin meselen dibêjin netlibul îstirham min hey'etil mehkemê ew min dîwanil edalê dibêjin em em rehmê ji we dixwazin em poşman bûne. Em serkuştina binê DAIŞ şeref de. Baş e, ji xwe vê mijara tundî û em bêjin vekirina dozan li dadgehê carek din em ê lê vegerin. Lê em dixwazin ji birêz jiyan nas bikin hûn çawa nêzî dozên li tundiyê yê li dijî jinan hatine kirin wek Encûmena Jin a Bakur Rojhilatê Sûriyê hûn çawa nêzî van dosya dibin? Rastî heger wek meclis em bêjin ya Bakurê Sûrî de ev kar belkî hinekî di milê wê hiqûqî de heye. Em wek meclis na tenê komîtek me heye ya zagonsaz. Yanî me got 2014 dema ku mala jin hatine avakirin di hundirê Bakurê Sûrî de wê demê destpêk li Cizîrê hat avakirin û dûvre li Hemîde re hat belavkirin em bêjin Şehba, li Efrîn, li Kobanê û her wekî dîtir ana em bêjin Hemîde re malê jin hene. Wê demê zagonek hat nivîsandin bi zagonê jin. Lê em bêjin wek komîta qanûnî ya meclisa jin, meselen çi wextê piştî 2019 meclis hat avakirin, me ev komîta ava kir. Me dît li gor demê ew zagon dimeşiye heta 2019. Bes piştî 2019 gerek hinek guhertin di hundirê wê zagonê dibe çêkirin. Ji bo wê jî me hinekî prensîvên sereke Prensîvên sereke yê ji bo jinan me nivîsand. Ew prensîvên sereke ana heger em bêjin çi zagon derkeve gerek li wan prensîvana vegerin. Ser esasê wan prensîvana em bêjin zagon derkeve. Ê ji bo ku dema ku tu wan prensîva tê di xal xal di nîqaş bike wê demê tu mafê jin diyar dike û tu tundiya li ser wê jî qebûl nake. Rast e em bêjin meselen Munezama Sara heye, Navenda Lêkolîn û Parastina Mafê Jin li Sûriyê heye, em bêjin Mafê Mirova ya Cizîrê heye, ya Efrînê heye û dadgehê me jî hene û mala jin jî hene. Her kes kar û xebatê xwe dişopîne. Lê heger em bêjin em çawa van şop mesela tundiyek çêbibe, heger jinek rastî lêdanê bê, ew rastî êrîşekê bê ya rastî tecawizekê bê, hinek cih eleqedar in. Em xwe rastrast nabînin. Mesela heger cîkî mesela em bêjin pirsgirêkek be di orta jin û mêr dibe berê xwe didin mala jin. Heger di hundirê mala jin çareser nebû tedî di hundirê mala jin komîta wan ê silhê li hevatinê heye. Heger di wir hel nebû di rê dadgehê. Di hundirê dadgehê hel dibe. Yanî merahilin xetwe xetwe gav tên avêtin heta got wê merselê çareser bike. Lê ez bêjim em Têkiliyê me rast û rast bi jinên ku rastî wilo tên na. Heger jinek tê berê xwe di meclisê dibêje rewşek min wisa heye, ez rastî tundiyê hatime, ez rastî lêdanê hatime, mafê min hatî xwarin, malbata min mafê min nade min, em berê wê didin cîhetê eleqedar. Ji ber ku em rast û rast mesela em bêjin rast dibekî têkiliyê me bi. Bi hemû saziya re heye lê em ne cihê çareseriyê ne. Em berê wan din cihê çareseriyê ku pirsgirêkan li wir çareser bibe. Li kêlek wê jî yanî em bêjin em qet qebûl nakin mesela ger jinek berê li ku derê bijî berê xwe bidime em rê jêr vedikin û çi têk ev aliyê me de mesela gelek cara jî mesela heger hevalek ne hazir be di riya tewasulê de em eyar dikin civînek em dişopînin gelo ka we ji bo wê hevala jin we çareser kir pirsgirêka wê çareser nekir. Ji bo wê jî mesela rêbazê wê pir in. Mesela di hundirê desteya jin mesela malê parastina jin jî hene. Mesela heger jinek rewşek wê gerek xwe bide alî, di vî alî desteya jin ev mil avêtî ser xwe mesela dibêje mala parastina jin yê demkî yê ku hinkî rewşa wan taybet bi didi ser milê xwe. Heger mesela hinek tişt heb girêdayî hêza ewlekariya hundirin ya jin mesela bi wan jî hel dibe. Ji bo wê jî em her di nav têkiliya de ne. Mesela ev saziyê me yê jin ku hatine avakirin her kes gerek mesela em hişyar bin û em qebûl nekin. Mesela heger ez îro li taxekê bim mesela ez bibînim jinek di nirê wê taxê rastî tundiyê tê gerek ez xwedî li wê jinê derkevim. Ez berê wê bidim ciyê çareseriyê, çareseriya wê li ku derê. Belkî li cem wek meclisê hel nebe. Belkî ez bi xwe nikarim pêr bibim alîkar. Ez nikarim pirsgirêka wê çareser bikim. Lê mesela heger ez bêjim her munezama sara li wir dikarim bi te bibim alîkar heger tu rastî tundiyê dibe. Heger pirsgirêk di orta te û hevjînê te de ye ya orta te û birayê te de ye bavê te de ye her mala jin. Heger ji bo parastinê tu xwe bidî cihekî her desteya jin. Yanî her em vî rêbazî didin danûstendinê me hene û tensîq hin xwertir dibe. Ji bo ku em rê li pêşiya wê bigirin divê ku her timî hişyarbûn hebe û her timî tensîq û tekmîl di navbera me jî de hebe. Belê. Baş e. Birêz Arzu hûn wek Rêxistina Sara ya Têkoşîna li Dijî Tundiya li Ser Jinê, hûn bi dozê jinê yê tundiyê re dibin eleqedar, hûn dişopînin li dadgehan heta ku ew doza han em bêjin bi dawî dibe yan jî jin mafê xwe distîne. Ji xwe di neh mehên destpêkê yên salê de jî we gelek rewşên kuştin, rewşên xwekuştin, hewldanên xwekuştinê, lêdan, destdirêjaya zayendî, her wiha zewaca temenê biçûk, pirjinî û gefên elektronîk şopandine ji di neh mehê destpêkê yên salê de hejmareke gelekî mezin e. Tundiya herî zêde tê kirin. Bi çi rengî bû û çawa ew doz li dadgehê tê vekirin û hûn çawa dişopînin? Ji xwe wek tu zanî yanî ehnakê doz di rengê wî henin. Rengên şer'î heye û rengên cezaî heye. Yê şer'î mala jinê pê mijûl dibin û ji xwe yê cezaî bi mucibê yanî qerara meclisa teşrî'î wek rêxistina sara yanî rêxistinekî sivîl e, misteqil e, têkiliyê wêna bi ti siltatê mehellî tune ne. Di feqera bê de di madda 136 de Ino gerekî em wek munezemak em di dozên kuştinên jina û û hemû rengê tundiyê em bişopînin ji ber ku em yanî rêxistinek sivîl in. Ti eleqetê me bi kes muesesata tensîq heye ema siltatên mehellîn evanan ti eleq em ne eleqdar in bi ware. Meselen rast wek te got yanî nihaka Dozek heye ji 2019 de heta niha em dişopînin. Bi rastî ser esasê inu ev doza han întîhar bû. Derket kuştine ne întîhar e. Yani bi rastî qerarê ku ji Dîwana Edaletê digo derdikevin ev bi taybet weqatê cerîma kuştinekî jinekî çêdibe xeberê me digihê. Em diçin meselen em dişopînin. Em dipirsin. Em çawa yanî çawa dipirsin kengî hat kuştin emrê yê çiqasa yê çi mija ji cîrana ji derdora ji ber ku destpêkê cerîmê cerîmê li munezemê pê eleqdar dibin li wê dekê di cerîmê li munezemê de tehqîq e lêpirsîn e yanî em ne ji mafê me yê jî heta tehqîq bi dawî nebe em nikarin em hêdî em tê dibiştexilin. Em tê biaxivin. Piştî melef xilas dibe ji cerîmê li munezemê tehqîqatê wên lêpirsîn xilas dibin, ev melefa han dihewilê niyabê. Piştî dihewilê niyaba giştî, niyabê li amê, hêdî em wek rêxistina sara em derbasî niyabê dibin, em melef dixwînin. Li gora tehqîqatê gotine, li gora her kesê ku destê wana di vê sûcî de heye, di vê cerîmê de heye, hêdî em îdîaekî xwe radikin bi navê rêxistina sara, Em ser kesê gon îtîraf kirin, em terefik in di vê doza han de û em dixwazin cezayê herî giran li ser vî qatilî bê tenfîzkirin. Taban piştî ji niyabê derdikeve dawa me îdîaa me li niyabê, piştî ji niyabê derdikeve dikeve mehkemeyê de dîwana edaletê. Piştî dibi Dîwana Edaletê hêdî celsat çêdibin. Di her celsê de em hazir dibin. Yanî pirsê me heye meselen yê mittehem, yê qatil, yê heta Taban celsatên berdewam dikin, hinek bi sala dirin, hinek bi şeş meha dikevin, hinek bi sê meha dikevin. Heseb îtîrafat û heseb lêkolîn û heseb iqnaa hey'a mehkemê ku heta qerar biryar bidin. Taban biryar biryara mehkemê ye, bes em jî dişopînin weqatê biryarê ku derdikevin bi rastî ku ne li gor edaleta civakê be, ji mafê me ye em istinaf bikin, em red jî bikin. Yanî em ta'n bikin jî. Wê wê biryara han ji ber tiştin hene carna em dibînin meselen hinek nerastîbûnî heye. Em qerara ku derketî qerarekî gerekî hukmê wê bêhtir be. Ji ber wilo em ta'n dikin em dibêjin inu ev qerara han hindik e. Ev qerara han ne li gor vî cirma ku vî şexsî kiriye bi rastî. Gava qerara mehkemê derdikeve xilas dibe meselen em jî pê iqna dibin. Hin carna mijarin hene ne hemû carna jê mijarin hene wek dibêjin hukm kêm. Em hukmê zêde dixwazin. Em çima hukmê zêde li vê dekê dixwazin? Em dê radiek go çê bibe li pêşiya hêdî her kesekî go jinekê bikuje zanibe inu wê cezayê wî ev qas giran bilê. Ji ber wilo em dixwazin tim yê qatil hukmê herî giran ser wî Ji bo rêgirtina li ber tundiyê. Belê. Zewac yanî gora wê ne piştî celsat xilas dibin û qerar derdikevin meselen hegir jinê meselen jinê ê ku lêdanê hatine rastkirin ê li tecawizkirinê hatine rastkirin yê ku li îbtîzaz elektronî be piştî xilas dibin jî em rewşa wa dişopînin em ziyaratê me li cem wê ya çêdibin Em diçin û tên heta bi dawî jî em bi wan re ne. Belê, baş e. Ji xwe dama me jî ber bi dawiyê ve diçe. Birêz yan pirsa dawî em ji te bikin. Ji bo rêgirtina li ber vê tundiya tê kirin li hember jinan çi kar û xebat pêwîst in were kirin? Heger di vî milî gelek kar û xebatê xwestin. Barê me girantir dibe. Ji ber ku em guhertinê çêdikin, em tekoşînê dimeşînin û em bûne nimûne cîhan her kes me bandor dibe. Lê heger hîn di hundirê civaka me de jin rastî tundiyê tê kirin, rastî kuştinê tê kirin, rastî revandinê tê kirin, ev ciyê şermê ye. Divê ku em rê li pêşiya wê bigirin, tekoşîn lazim e, rêxistinkirin lazim e, perwerdekirin lazim e, serdana malbata bê kirin, taybet ev jinên ku rastî tundiyê tên, ev mêrên ku tundiyê dikin, sebeba vê tundiyê çi ye? Mesela gelek esbabê wê jî hene. Em belkî me Me derfet tune bû me behsa esbabê wê bikiriba. Mesela sebeb çi ye mesela tundî çê dibe? Gelek esbabê wê hene. Mesela hinek hey hişmendî ye, hinek hey di milê aborî de ye, hinek hey di milê cinsî de ye. Gelek esbabê wê hene. Ê divê ku tu vana gişî dîrase bike. Heger te dîrase kir, te hale nas kir, te êş nas kir, tê wê demê tê karib dermanê wê jî bide. Ê ji bo wê jî em bêjin belkî hîn rewşa me yî ewlehiyê her demekê em nefesekê distîne em dibên rewş ber bi aramiyê dere, em karin tekoşîna xwe bilindtir bikin. Tedî ji nişkê dîsa êrîşek ser me hat girtin. Li heman wextê rêveberê pêşengê me tên hedefgirtin. Di vir de jî rast tekoşîn nasekine, berxwedan nasekin. Her jin li qadan e, her tekoşînê dikin lê divê ku em vî milê xwe jî ji bîr nekin. Ne tenê em bêjin 25 ê mijdarê di meha mijdarê tenê de em bêjin roja tekoşîna li beramberî tundiya li ser jin tê meşandin. Divê ku her rojê me Her roj em rabin em bêjin gerek tundî li civaka me nemîne, ne ser jina bê meşandin, ne ser ciwanê me bê meşandin û ne ser giştî civaka me bê meşandin. Ji bo wê jî ji me tê xwestin hevgirtina hemû jina, xwe naskirin, xwe hişyarkirin, xwe parastin li beramberî heqwasa êrîş û tundiya ku li ser me tê meşandin. Heger em vê bi hev re bikin wê demê em ê karibin gelek gavên di vî alî de jî û em ê karibin civaka xwe jî biparêzin û destkeftiyê ku heta niha me bi dest xwe xistiye jî em ê biparêzin û ev slogana ku me pê ban kiriye wê ev slogan her li qada be û wê her li jor bi ban bike ji ber ku rastî em êdî nema qebûl dikin heta roja îro heger me bi hezara şehîd dane divê ku êdî rê li pêşiya vê jî bê sekinandin em xwedî li van şehîdê xwe derkevin li xwîna wan derkevin û em tekoşînê bilind bikin û em her bêjin jin jiyan azadî û wê ev slogana me jî wê her li qada be û wê her tekoşîna me jî bilind be. Belê, ji xwe li vê derê jî em digihêjin dawiya xeleka xwe ya taybet. Ji xwe mêvanê me yên vê xelekê jî Jiyan Hisên, endama Koordînasyona Encûmena Jin a Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Gelek spas ji bo beşdarî û nirxandina te ya di vê bernameya taybet de. Gelek spas ji bo we jî, ji bo hemû temaşanê ku li me guhdarî dikin jî. Spas. Her wiha mêvana me ya vê xelekê Arzo Temo, berdevka Rêxistina Sara ya Têkoşîna li Dijî Tundiya li Ser Jinan a Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Birêz Arzo gelek spas ji bo beşdarbûna te ya vê bernameya taybet û nirxandinên te. Spas ji bo we jî. Belê. Gelek spas we temaşe kir her bimînin di xêr û xweşiyê de.